Romeo Idmêd kesekî kor e ku di temenê du salî de roniya çavê xwe wenda kiriye. Lê ev tişt nehişt ku jiyana wî raweste. Ew çû kolicê û beşê rojnamegeriyê li wir qedand. Her wisa jî faylên deng çêdike di derbarî New Yorkê. Ew jiyanê bi hestê xwe nas dike û dipelîne. I am an enormous sports fan, like. Ez fanatikê mezin yê sporê me. Ez hez ji futbolê dikim. Ez bi rêya dengê sporê his dikim. Ez hez ji xwarinê jî dikim û bi rêya tamê ez hîs dikim. Edmed nikare berhemên hunerî yên li bajarê New Yorkê baş nas bike û tê bigihîje. Wisa bû di dema serdana wî ji mozexana hunerê re bi pîrka xwe re. So we went to this museum and I just. Ez çûm cihekê û destê min çû ser tiştekî û nişkê we elermê dest pê kir. Nobederek bi behs hat û dayika min gelek şerm kir û got bibore ew gore ye. Fotograferê berê yê kovara Life, John Olson rêk peyda kiriye da ku berhemê Leonardo da Vinci û Van Gogh têxe destê Edmid û kesên mîna wî kor û hunerê bi wan bide naskirin û hezkirin. I began to realize how important images. Ez tê gihiştim çiqas wêne bo min girîng in, tiştê wan hiştî ez bikim. Û hişt ku ez hizir bikim ew ji bo yê kor çi ye ku negihe wêneyan. Kampanya Olson 3D Photo Worker wêneyan ji ber tabloyên orjînal digire û bi teknîka sêkoçe careke din diafirîne. Pêşî tablo tê skankirin û li ser kompûterê bi programa 3D ji nû ve tê çêkirin. Piştre dikeve makîna peykersaziya dîjîtal û wisa wêneya orjînal li ser rûyê wê dixin. Ew kar li nêzî çar hefteyan didomîne. Nihal Erkan di şeş saliya xwe de ji her du çavan de kûr bûye. Niha bo cara yekê ew tabloya Mona Lisa ya Leonardo da Vinci ya naskirî dipelîne û pê hestiyar dibe. Her bottom lip like little. Lêva wê ya jêr gurovir e û ya jor hinekî bel e. Her wisa jî tabloya navdar ya bi navê Washington Delaware derbas dike ku berhemeke girîng e di şoreşa Amerîka de. Like I was saying earlier. Ew tişteke min çi cara berê nebihîstîbû. Ev bi tewayî tecrûbeyek nû ye bo min. Spas bo teknolojiya nû ya 3D bo berhemdana hunerî. Dibe ku di demeke nêzîk de hemû berhemên hunerî li mozexanan bi vî awayî bên çêkirin. Da ku şens bide kesên kor kêfxweşiyê ji berhemên hunerî wergirin û wan hestiyar bibin. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.